Hê sê roj Newrozê re mane, em li Akrê ne, niha li Akrê navenda Newrozê wek ez cihê sembola Newrozê tê zanîn. Hê sê roj mane û hazirî tê kirin li pişt min li ser çiyê li cihê Newrozê agir vedane. Bira Newroz nêzîk dibe, bandora wê li we heye li helaqa berbera bêtir mişterî çêdibin? Belê belê Newroz wextê bête Newroz gelek qelebalix dibît lêre. Li gora rojê normal çend kes zêde dibin? Xwedê êre her qelebalix e. Newroz bît wekî dî tevî yanî her qelebalix e nekme li bajarê. Bes eglebî Newroz û Îda hene qelebalix. Hagî çawa çi? Baş im. Kak Kak hêja gelek baş dixebite. Tu memnûn î yanî? Ez pir memnûn im. Gelek hêja ye. Ezîz xêra xwe ser Li Akrê li ber çaya daran e em xalo vê çayê çê dikê û difiroşe. Em çend sal e tu vê îşê dikê? Sê sal. Sê sal. Her roj tu çoxlê. Rojê tu çend şûşe ça difiroşê? Çend xorî, çend çapast. Belê. Teqrîben mesela du seçekî kebesûs me heye. Belê. Biskotî heye, şîr heye. Belê. Qehwe şîr û gula baroş me heye. Evê. Farqa vê çayê û çaya wek qehwexana metama dikirê çi ye? Farqa heye gelek. Çi ye? Mesela farqa çaya ser dara û ya ser mesela kerebê. Belê. Ya kerebê. Xoştir e. Yek. Ha? Xoştir e. Belê. Çaya kerebê nayê dara xwarê. Û çaya xwarê gelek xoş niye rast. Çar çar dara xoştir niye. Baş e. Gelek spas Hediye abla. Merhaba bira. Tu çi dikî bira? Ser çavê birê xwe, ser serê min. Tu ala Kurdistanê çê dikî? Belê. Li bo çi ye? Bu roja Newrozê inşallah. Çend metre ye? Eva dirêjiya wê sed e, qoniya wê jî neh metre e. 109. Ez pê hestiyam her sal tu çê dikî? Belê. Û çi ji wan alatê ew ê tu çê dikî piştî hûn didenîne ser çiyê? Belê. Çi jê lê tê? Hûn çi jê lê dikin piştre? Xwe dê nizanim. Bes ew aydê min ez hemû salê elemekî bi kelê çê dikim. Belê. Şêwekê ciwan li ser kelê tîne xwarê. Te got çi bira? Ev şêwekê ciwan li serî çiyayî tîne xwarê bo binê kelê dirêjaya 100 metre. Destê te xweş bê bira. Ser her biçimê bira, ser serê min. Ji Newrozê re sê roj mane, Akrê niha piçekî bi şev bêdeng e, lê piştî sê rojê dî ev cihayê li pişta me tê dîtin hemû wê bibe agirê Newrozê. Navê vê aşa we navbera Amêdî û Duhokê de berê te qesra Sedam Hisên bû mêvanî dihatin vê derê û niha jî vê derê derdikeve. Em niha nêzîka Amediyê bûne li vê derê. cihê şikefta Înişkê hene. Em ê biçine şikefta Înişkê tê te bînin. Mal de weke lokanteyê weke xwaringehê ye. Cihan. Li pêş min Amediyê xwe ya dike lê pêşiyan biçine wê dê em ê biçine Sûlavê. لا والله فشل. Em ser rêya Newroza Akrê bûn, lê belê pêşiya xwe me got em serekî li Laleşê jî bidin. Em gihane di vê Laleşê û her kes ku werê tewafa Laleşê mecbûr e pêlava xwe bêxe û pêxwas biçe mal dijî. Wekî me jî pêlava xwe derxist û kire di erebê de. Nava Laleşê niha tamîr dikin. Bira ev der çi ye? Ev e sindirûka Şîxadî ye. Em bêjinê sindirûk yanî sindoq, tiştê bîne wekî xezînekê. Gelek spas bira. Em zibirîn û bo miraza xwe ev reşkê miraza em bêjinê payîzê cara divan vekin û girêdin. Miraza xwe dibêjin. Em li ber sindoqa şêxa hene keko navê te bixêr? Heval. Heval, tu li vê dê çi îşî dikî? Xwedê em li vê derê em xizmeta şêxa dikin ya geliyê Lalişê. Em cihê birîn em xizmeta vê dikin. Ev çi ye? Adeta vê çi ye? Ev e bêjnê parîne sê cara vekin û girêdan bo miraza xwe. Aha, belê belê. Û sê cara mirov dora wê jî dizane. Sê cara mirov dorê zibir bo miraza xwe. Te her roj vê dilê xelkê kesê dînî wa bi hatî, diyaneta wa bi hatî tên misilman û elewî û tiştê dî tên. Ji bo te tişteke çawa ye? Xwedê bo min geleke xweş e keyfa min me têtin. Ma tu nabêjî Çi ferq û cudayî nîne navbeyna me de. Peko ev cêr çi ne? Ev careke zeytê zeytûnan e. Ew em zeytê çêkin û cûre dikin û fitîl e û agir e. Rojê 366 fitîl têne hilkirin li gel yê Laliş û Pamukê û bi vê zeytê, zeyta zeytûn. Û her demê Zeytê nayê kar nayê bo tiştekî bes bo fitîl e û agir e. Ji darê zeytûnê lalişê ne ne? A darê zeytûnê lalişên binî de em wan zeytûna ne bo xwarinê ne bes bo zeytê têne bikarîne. Û kesin hene li vê derê tenê vê îşkî dikin, îşê zeytê. Ha xizmetkarê tên zeytê çê dikin, salê êk carî lê çê dikin û tînin van cer kar dikin. Û ew fitîl kî derê ne? Fitîl gelê te çê ye? Li paş in. Heke çê dikin bes van cer kar dikin. Ev cerdinê gelek e xwedî gelek pîroz. Mirov dizanî çend salî ne? Xwedê ez nizanim bes gelek Ev der silayê mala Elî ye yê fitîl têne vekirin ji bo miradan. Keko tu daha jî dixwînî? Belê. Heval ev der çi ye? Ev e xarka Şêx Xubakir e. Bêjnevî xarka Sindoqa Şêx Xubakir e. Ev e sê çîn mêtin, şêx û pîr û mirî. Çîneke ji çînê feqîr e, ev ê pîr û mezin xarkayî ber xwe dikin. Em bêjinê feqîr. Wextê em êdî em çîn ziyaretî bînin, em destê xwe dêne pişt xwe maç dikin û pişt bi pişt dizibirîn. Em berî pişta xwe ji nagînin. Ev ava zimzim li vê dê ye, tenê Êzîdî dikarin biçine wê derê. Pêşiyan biçin Newrozê em hatine qeliya Akrê bixwin. Qeliya Akrê ya navdar e em ê niha bixwin afiyet bê ji we re. Gelek xweş e. Em dihan navenda Akrê cihê Newrozê li hemberî cihê ku Newroz lê tê pîrozkirin. Newroza Akrê dest pê kir.